Beriya nûke û li goreyî biryareka Encûmenê Wezîran li Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi mebesta encamdana çaksaziyê biryar hatibû dan, pare ji welatiyan û xwedanên cihên bazirganî bihête wergirtin. Hember rakirina gilêşî û vê yekê karvedanên nerazîbûnê li dûv xwe înane û jimareka dukandarên Duhokê jî gileyê hember vê biryarê dikin. Nisbet parêt gilêşî her heyvê tiştekî tavne ser. Destpêkê gotî 3000 in, piştîngê kirine 5000, me got 5000 me hemiya dan. Ev ê heyvê kirine 10, heyva bê dikine 15. Em hez keyin cihê peywendîdar ageh vî tiştî hebîtin bi me helekê bînin. Belediye tê yanî em hemiyê deng. Xwedê em fir'ê me kabirek me girtî yanî ez bo ane rojane şût paqij diket. Em gilişê xwe çipka gilişî namî del berderê dukana me. Muşkile bo 5000 û adiye. Bes ne. Yani xeyata bo çi xeyata 15,000 biden û dikandarê dî pitir gilê şey 10,000 biden. Ma Xwedê qebîl ketin. Ev qedre bira manê Xwedê qebîl naket Quran. Bêjim yê gilêş heqê gilêşî day êş neçariyê day. Bar ke 80 70 salê porê gilêşî nedaye. Ev ê day jî her xelkê xor nesîka ma tirsin û ji hikûmetê tirsin lawa porê day. Derbareyî vê biryarê, Serokatiya Bajirvaniya Duhokê ragihand, Biryar, biryara Encûmenê Wezîran e û tenê em layenê cêbecêkarîn û li gorey rênimaya em karê xwe encam dideyn. Par ev biryara derketî li sê du 2016 Encûmenê Wezîran bo hindê ku kiriya xizmetguzariyê di bajirvaniya ji war cihêt xwedan pîşeya wergirin. Helbet me jî wekû bajirvanîn êkî sê 2016 ev biryarya cêbecê kirî. Li goreyê wî xiştê wa bi me firey kirî Encûmenê Wezîran dîfî xiştê em çîn her xwedan pîşeyek ka kiriya wî ya paqijiyê çend e karmendê me pî kayî radibin. Helbet ya mala jî nûke biryara pê derketî nûke yê bûye tenter ez çikî berî bê me bêre ez gel Serokê Bajirvanî axiftin. Gotiye bûye tender heta em em belav dikeyn ka dê bûke kevî çikî dê û kertê taybet kevî tu ew dê pê rabin. Bes kengiye hêşta diyar nîne. Biha wekû cenabê wezîrê gotî 3000 heta 50 ye bo her malekê. Lê dîf gorey rênimayetnî eger derketin ka bi çi rengî bît em dê bû ew agahdar keyn. Digel têkçûna rewşa aborî li Herêma Kurdistanê û peydabûna qeyrana, hikûmeta herêmê çendîn biryar derkirin bi mebesta encamdana çaksaziyê û ev biryare bûne cihê nerazîbûna welatiyan. Beyar Amêdî, Badînan Sad, Duhok.